Wezîrê Derve yê welatê Rûsiyê îro roja Yekşemê gihişte Erebistana Siûdiyê û li gel Serokê Desteya Danûstandkara Sûriyê Nisr El Herîrî civiya. Sergî Lavrov Wezîrê Derve yê welatê Rûsiyê li Firokxaneya Riyadê ya paytexta Erebistana Siûdiyê li gel Nisr El Herîrî Serokê Desteya Danûstandkara Sûriyê civiya. Di danûstandinan de Lavrov daxwaz ji Desteya Danûstandkar ya bi ser opozisyona Sûriyê ve kir ku rolekî erênî û karekî bêhtir di ber avakirina Komîteya Destûrî ya Sûriyê de bikin. Lavrov bang li dijberên rejîma Esed di çarçoveya opozisyona Sûriyê de kir ku piştevaniya hewlên navdewletî di gihiştina alîkariyan ji bo welatiyên Sûrî de bikin. Di civîna wan de ji bilî Nisr El Herîrî Serokê Desteyê, cêgirî wî Cemal Silêman û Bedir Camûs Serokê Komîteya Peywendiyên Derve li gel nûnerê Encûmena Niştîmaniya Kurd li Sûriyê Brahîm Biro amade bûn. Di heman demê de Wezîrê Rûsyê eşkere kir ku welatê wî li gel welatê Siûdiyê gihiştine têgihiştinan di derbarî gelek mijarên girêdayî bi rewşa Sûriyê ve. Ji aliyekî din ve Navenda Lihevhatina Rûsî li Sûriyê deh belav kiribû ku welatê Amerîka parastina karwanên alîkariyên mirovî ji bo neşteciyên Kampa Er-Rukban red kiribû. Lê belê jêderên Kampa Er-Rukban belav kiribûn ku Rûsya dever kontrol kiriye û fişarê li ser xelkê dike da ku xwe radestî rejîma Esed bikin.